Digel hatina heyva Remezanê her sal xwesta welatiyan li ser kirîna pêdiviyên xwarinê zêde dibin. Lê bi gotina beşek ji welatiyên qezaya Akirê di niha de bihayê beşek ji kelûpelên xwarinê giran bûye. Rastî bedel em wekî bisilman tiştê serêk erzan kên û bi hatina Remezana pîroz xelkek bi xwe bi derfet dizanît wextê hatina Remezanê wekî kel û pel û tiştê nav bajêrê hemû bi giranî difiroşin. Fêqî daîmen ev tiştê li derve têt gelekî giran e. Tiştê derve wextê têt gelekî giran e. Wextê tiştê me felahê me çêdibî zor zor bi erzanî û bi xisaretî tête firotin. Erzaq heniye ke erzaqa hewê nadin. Fêqî ji me hemû tiştî giran e. Kîloya şimtê bi 600 û 700 bi feqîrî nadikir. Şimtê bîte ba 6 7000 e. Ma weniye? Ê ava min pê nate kir. Erzaqî ji me xwardê birinci bi 5000 û 6000 e. Yê 25 kîlo bi 28 000 e. Giran niye. Beşek ji kasibkaran jî dibêjin bihayê kelûpelên xwarinê wek xwe mayne. Dema giran jî dibin ne di destê wan de ye. Tiştek ku zûrî çû mumkîn e giran bibît. Bes ke şiyayekê giştî nehene çû giranî niyet madde de. Û şey tekîd ke sehrê di berî du heyva û heyvekê bêlekis berî bi du heyva birinc me hebûn cûre birinc hebûye 25 kîlo me 25 a 26 a dan. Vê gavê Em ê bîsta deyn, mumkîn e bi nozdan jî bideyn heke yekê zûr bibe. Qaymeqaymê qezaya Akirê radigihînît, ewan lijne pêk înayne ji bo çavdêrîkirina bihayê kelûpelên xwarinê li nava bazarê de li heyva Remezanê. Tîmên me yê çavdêriya bazirganî berdewam yê çavdêriya bajêrê dikin û me jî berî Roja Remezanê bi êk du rojeka seredeneka bajêrî kir pişkî şêwekê giştî ji pêxemet hindê ku raspar da bideyne xelkê xwe û dikandarê dixweştivî ku Remezan kar têkirinê li ser hindê neket ku buhayê kelûpela li ser hejara giran bibîtin û tîmên me berdewam in bo çavdêrîkirina bajêrî. Bi gotina welatiyan diyardeya girankirina buhayê kelûpelên xwarinê li heyva Remezanê de salane dubare dibîteve. Ew Egerê wê jî dizivirînin ji bo wîne çavdêrîkirina aliyên peywendîdar li ser bazarî. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.